Wextê têkçûna şoreşa Îlonê em gote te em hemî mal rûniştîne xarê. Bes cemaetê gelek hesab bû wêrê dikirin gotî hikûmetê hikûmeta Beis hinde mefrezeyê çê dikirin mefreze xas in dê derkevin navê pêşmerge. Vêca hişyar bin heker hûn êkî bibînin Bariyê xwe pê neyînin, cilkê kurdî li ber kurd in, belê yê bi hikûmetê ve girêdayîne, ker hizir û bîrê netewî û qewmî hûn sohbetekê bû bikin, dihêne girtin. Hingî kesê haş hindê nema ka çi pêşmerge heye û nîne û xelkê bîr kir got ma ev e çi hûlê hate û çi şoreşê vê meztir em nakin yanî xelkê eşên bêjime me te bihîve bî yanî şoreş bêne kirin. Carekê em min mal ez ê di gundî me berê xwe dayê Xwedê lê razî bît jin bira me Miryem spêdê zûyî vê cara şove hemî rojê spêda nan dipêjin. Spêdê çû dê tenûrê helket berê xwe detê rexê di gundî hemî digirtîne. Hema zû zivirê hata mal gotî gote birayê me Ehmed gotî Xwedê gotî hikûmetê rexê di gundê te wext kirî. Ew jî gotî dey neken ma hikûmet bilo bên ma du çil meket. Em ma yê hikûmetê ne ma watanê hikûmetê ne ma tu çil meketin. Wala heta roj helat berê xwe me deynê mala me û mizgeft êk kolan bî yanî dergehê xaniyê me û dergehê mizgeftê yanî miqabilê êk bî teqrîben 5-6 mîtreka kolana me ya fire bî zêdetir nebî ema eyb nebî hêstir barê çilî ve bi zûr tê raçû. Me berê xwe dayê 10-12 pêşmerge hatin bankey duêrê bî hatine se bankê be dergehê mizgeftê. Ba qesta mizgeftê dikin ser wî demî wala min jî gote Ehmedê birayê xwe min gotî çayekê bo van bem. Îno gotî bila belê nawe bît kelîmekê baxive. Hişyar be min jî gotî bila ma ma tu çi bêjim ez? Wala ez çûme wêrê berê xwe demê Kurd in. Kurd in hemî soran e. Min jî silav kirî min xêr hatin pê kir min gotî kerem ken çayekê vexwin. Paşê min jî gotî herê biro hûn çi ne? Got pêşmerge ne. Wextê we gotî kenyê min pê hat yanî min dilê xwe de got em zanîn hûn çi ne. Pêşmerge çi ka pêşmerge? Dilê xwe de. Ez hatim me çoyê xwe vexwarin min çoyê don înan silal. Piştengî hinde nan û av û tişt min bû birin gel çoyê. Dubare min pisyar pê kireve. Yanî ez jî hez dikim pêşmerge hebin belê ka pêşmerge nîne ma ka pêşmerge. Min gotî herê mam rast hûn çi ne hûn pêşmerge ne an hûn meflesexwaz in. Gotî kake em pêşmerge ne. Îne min jî gotî herê mesûlê hewe ke. Gotî kake tu nanyasî. Şûtî bêje ma belkî miyasim. Belkî min vê gulê bibît. Gotî mesûlê me Elî Eskerî ye. Wextê we gotê kenyê me hat yanî min xwe haşa camêra min sohbet pê kirin. Min got Elî Eskerî şoreş û tu çi bi dilê xwe da. Min got Xwedê ev ew newê xelk bijît. Yanî min xwe got qesê xelkê rast in cara mefrezê to sayê tey navê pêşmerge. Wala tişta xwe xwar Elî Esker nehat. Careka dî bêhna me ya teng bî ez hatim min gote Ehmed min gote Xwedê li razî min gote ev edîn mesûlê me Elî Esker e gote me Xwedê ji te razî. Dibêjin ente mesûlê me Mam Celal e, mesûlê me Mala Mistefa e, mesûlê me Îdrîs e, mesûlê me filan kes e. Bes do baxivî gotî ne gote nenkir bîtê min gote ne wala ma dê çi bêjimê. Min gote ma bes wî we gotî. Hûn we got nizanim. Wala careka dî ez çûm xwe gotin da vê bidene me ez cara siyê çûm me av bû bir. Min got herê kake pawe got mesûlê me Elî Esker e. Pa ka Elî Esker kî ji ke mesûlê hewe? Gotî kake hêj nehatiye. Ez hatim doktor gej me mal ji pa dereçke hema dereçke ser keftim. Dîsa min got Ehmed Xwedê ve min citin mesûlê wan Elî Eskerî ye. Got em Xwedê hikûmet e. Ne we bîst xwe pê bînin der ku ez Elî Esker min dît ke an ez niyasim an filan. Belê vê car me hingî got nê kolan û filan kesî bederê xwe niyan bî nê kolan hingî kolan bîn. Me berê xwe dayê kolana me gotê kolana Safê ya mala Feqemer. Xwedê li razî bît Elî Eskerî serkeft. Min gotê Ehmed ew ê hina Elî Eskerî ya rast bêjin ev cemaet e. Got Xwedê tu rast bêjê ew e. Got do biçîne birokekî heta em hatîn malay donga mala me dabî gotê mala Mela Mihemed bin dereçka mala Mela Mihemed em geheştîne Elî Eskerî. Elî Eskerî û Husên Babe Şêx û Doktor Xalid û Umer Debabe bûn pêk ve bes me Umer û Elî niyasîn me Husên Babe Şêxe û ne niyasîn vê govê jî ez dibêm xwezî min Husên nedîba hemî ve yanî hind Husên lawekî taze bî însan yanî neşit wesfê wî biket hin însanekî evê dî bî. Wala em çûne vêrê çûne destê Elî Eskerî hindî ew ew Ehmed bûn çûne ser wesfê tê xwe tê ku dû werkir gelek. Hema jî çûme destî îno em evê dî Elî Eskerî Xwedê lê razî bît em pê dane niyasîn got eve jî Doktor Xalid e eve jî Husên Babe Şêx e. Zanî. Wala hatin hon nenîk me û me înane mal. Me tişta spêdê dayê, tişta nîvro jî mane nîk me, me tişta nîvro jî dayê û şîvê jî mane nîk me. Pa heta şev ser dabê da bes pêde biçin nezanin yanî ka kîrê çawa çûn çi heke ber hikûmetê. Îcar di vê re wextê Şevê mane dev me pa sohbet me kirin, Xwedê li razî bît Ehmed gotê hişta tu ma û hîn mane û ev e hîn çi digerin ma ew tiştê we bi serê me îna bes nîne hîn bala xwe ji milet ve nakin bala xwe di xelkê ve nakin. Gotê ez çi car bîra min e çi gotê Ehmedê Mesîha heta ev milet e ev gel e negehîte mafê xwe rojeka bi tenê jî em narûnîne xwar ha dê halê min û te ev e bît. Dê her şûlê me geriyan bît. Wala mane nîk me heta bes pê de. Vêcar hingî gote me em dê çîne Sûriyê. Gote em dê çîne Sûriyê. Piştî em gehîne wêrê pêşmerge dihête menteqê. Hingî Xwedê li razî bît Elî Eskerî gotî hal û meselên me em ve ne û me yeketiyê damezrandî û yeketî nîştîmanî Kurdistan e û sohbet bo me kirin. Me jî gotî dê baş e pa zanît em eku Elî Eskerî çi bît yanî madem hizbey damezrandiye em cemaetê di hizbî ne bawerî me êku du ta me sohbet bo kirin. Çûn gelek nema gelek nema Xwedê lê razî bît rojekê ez gundekê hey bêjnê Ziliyê Hingî me biçûkê xwe xas bîn. Hêşta min neyna bîn. Ez çû Zilgeyê me hinde ayem nebî zibli birî bû xezîrê xwe gundê wan e. Têkeyne nav bîstan a. Min berên xwe dayê zalamay hate def min. Zalamay hate def me yê bi sîleh e. Gote min tu yê ji kî min got ez ê reşoveyî me. Gotî nexêr tu yê reşoveyî nî. Min got ew keyfa te ye pa ez yê reşoveyî me ez xwe dizanim ez însanekî reşoveyî. Gote min nexêr tu yê reşoveyî nî yê min cid bû ez yê reşoveyî nî me îna min jî gotê min nezanî berî hingî wextê şoreşa îlonê kadirê partî bî wî demî yê lijna mehelî sed carê hatiye reşova pa ez jî wî demî ne axivnamayekê ya reşoveyo bû ne ez dîn me diwêrê. Yanî îno gote min gotê tu bûyî bê tu yê reşoveyî nî. Got reşoveyî dibêjin ez yê reşoveyî me. Ez reşoveyî me. Te got ez reşoveyî me. Ew ê got axivina te ve ya reşove ya ne ya duyê gotî min tu reşove nedîtî got ez kadirê partî bûm hal û meselên me ve ne. Min gotê bira bi xwedê pas yê reşoveyî me. Îno ewil pisyar min kir gote min tu kîş malê? Min gotê ez wekî mal yê mala Mesîha me. Gote me Ehmedê Mesîha çê te ye? Ez newêrim bêjimê birayê min e, tifengên min li ve. Min gotê ez niyasim. Min gotê îca xwe me ya cida ew jî bes ez niyasim. Tu niyasî Ehmed? Min gotê belê. Tu baş niyasî? Min gotê belê. Însanekî çawa min gotê bi xwedê ez nizanim. Ez nabêjim yê xirab e. Ez nizanim yanî min hin têkelî digel nîne. Gelek sohbet bû min kirin min got ez bêjimê birayê min e. Ew vêre mesel wextê xwe û hingî pêşmerga dikê û xeletkey kir bî Xwedê neket. Ez gelek pê ewê dîbîm. Îno min gotê bes kewt bêje min tu çi kes î? Tu vê pisyarê min dikey. Îno gote min ez heywana dikirim. Ez celebdar im. Min jî wextê we got min zanî celebdar nîne. Me gotê celebdar e vê heywana dikirin. Min dilê xwe de got vê govê yanî kesê tiveng vê nîne. Îllo çetêt hikûmetê vê bin. Yanî ço tu celebdorê tiveng milê te ve dilê xwe de. Îno min gotê baş e tu kê niya ser reşa xwe çi tu mêvanê kê? Got ez mêvanê Ehmedê Mesîha me. Tu niyasî gotê ez baş niyasim. Min negotê birayê min e. Çunke neşîm we bêjme heta nebe me mal. Wala em hatîn dê em hatîne gundî Mexreb. Gote min kîşke mala Ehmedê Mesîha min gote wêre dî te gel xwe bem. Madem tu dostê te ye û hevalê te ye tu zanî kîşke mala wî zanît. Em çûn çûne be derê xanê min gote kerem ke çû jûr ve Ehmed jî got niyasît yanî hingî. Sohbetê xwe kirin û filan bes sohbetê çi rêxistina û çi evê diya nekirin. Ehmed jî gotê Kac Abdurrahman gotê baş e poyî çi dikin we çi li vi xelkê kir ev xelkê hûlê hate îna gotê bi Xwedê Kak Ehmed ez îbiya yeketî ez kadirê yeketkê me vê gavê ez gel partî nemame. Hemû car Ehmed cihê baweriyê nebîdê kadirek berê hingî gotê çawa tu bê ketî ma şoreş û filan got xwedê sohbet kirin camêre gotî qenaet bû me çêbî çi şoreş vi rengê nayê nekirin Yeketî Niştîmanî Kurdistan serokatiya berêz Mam Celalî hate damezrandin û gotî wêrê evê balên mekteb siyasî meqseda min gel wêrê te got çawa hîn ê ku du keftin. Evê di balê mekteb siyasî bû dest nîşan kiribîn dê hîn çin wextê biçine menteqê ewil dê pisyara van nava ken. Yê hatî Xwedê lê razî bît Îsmaîl yê Amêdî bî Îsmaîl gotê Îsmaîl Şatira Îsmaîl Ehmed Mihemed Kincî Mihemed Seîd navê bavê wî bes bênê Mihemed Kincî Mecîd Lewend eve yê dîtî Yê got kê di bi rengê çin. Yanî ketken navê wan yê dayê dê çine nîwan ew ê balê mekteb siyasî zanin ew xiyanetê lê nakin. Yanî heke hevalîniyê jî lê nekin şikayetê û xiyanetê lê nakin. Duêrê îna gotî gote me herê ma tu naçi mala xwe gote me te ez îna me vêre. Ev me şîva jî xweş jî xwe got here mala xwe. Ma tu naçi mala xwe. Îna min jî kire kenî min gote ev mala min e. Çawa min gotî belê ez birayê Ehmed im. Jinê gotin ba çawa te denge min nekir? Min got ez ne dûrim bêjme te ez birayê Ehmed im. Got çawa bêjme te? Te ewil behsê bû tu nekir. Îcar duêrê Ebdurehmîn Şengarî bî Xwedê lê razî bît. Sohbet kirin gotî mefrezên me yê seretayî yê tên yê pêşmerge şehîd hiş nezanî şehîd bîne İbrahim Ezaw yê tên. Hal û mesele ev ne û dihêne menteqê û dê miqera vekein û bes yanî şerê miqerê partîzanî ne miqer yanî miqera veken cebhe danin. Ev sohbeta hemê bû me kirin. Çendey pêç û po cewla xwe kir. Vêco biroderey nîkme Xwedê li razî bît ew jî nemaye. Ew jî wextê xwe kodirey bî, kodirekî partî bî. Ebdirehman geley hez dikir wî mirovê bibînît. Geley hez dikir. Pisyara Ehmed kir. Gotê ez hez dikim filan kesê bibînim ku tu çi dibêjî. Ehmed jî gotê Ebdirehman heke te vê tu mirovê bibînî ku bête nav rêzê te ketkê nebîne. Nahêt hema piştrast be. Heker te vê jî wekî hevalînî û biraderînî û wextê xwe tu ew kadir bîn gelêk çima nehnîne here mala wan. Got Xwedê pa min divê çime wêrê hevalîniya min bike. Gotê piştrast be hevalîniya te naket. Sohbet bû kirin zanî îna qenaet bû çêbî neçû dev. Çendey pê çû got wala Ebdirehman hate girtin. Wextê hate girtin pa nav û tişt hemî gel Ebdirehman bûn. Evêt destê hikûmetê digehiştê bajêr û hema yekî neqil ew girtin. Evêt wekî me di gunda netanine nav hikûmetê, hikûmetê çi quwe neçêkirin yanî her ne filan gunde filan kes bi te heme bigirin û filan yanî man. Destê wan nedigihişte me. Di wê rê em nehatine girtin. Heke hevalên me yê dêhemî hatine girtin. Vê jî hat vê re yanî wî demî me pêwendî bi Yekîtiya Niştimanî Kurdistan kir. Wek Komelê Rincderanî Kurdistan em hatine rêxistin. Dîsa em man heta kengî? Heta 1987 ê. Heta 87 ê me rêxistinê xwe dikirin. Hatina Şehîd Azad Hewramî Malbendê 4 ez çûme biyawê pêşwaziya wî min kir. Heta em hatî Zêwe. Zêwe min gotê kak Azad hal meselên me ev ne me çend cemaet tey rêxistîne komela ne gelê ketiyê ez hez kem tu kaderekî firekey enî çav pê kevnekê gel biket. Kak Siyar Bamer nûke cegirê Malbendiye namê Niyasen Siyar Bamer enî firê kir. Firê kir enî me ew cemaet hemî me kom kirin min gotê kak Siyar heta vê govê em du hikûmeta yê qaçax bî mesela em nihînî bîn pa nîsbet partî çênabî em êketî bîn deverê û nîsbet hikûmetê jî em qaçaxên. Vêcar eve rêxistinên me ne eve me teslîmê te kirin. Pa wextê me xilas vêrê ve ma nabêjin he karî dibin seviyê ve nabîn. Madem baregahê me hate vêre û berê Kurdistanî çêbî me jî heq heq xizmeta xwe bikin aşkirayî. Şinî ew cemaet me teslîmê Kokşar kirin wekî rêxistin. Em hatîne Malbendê bîne pêşmerge. Ekserê ho jî comêro hatin gel min bîne pêşmerge 87 ê. Bi vê rengî yanî me îtîsal gel Yekîtiya Nîştimanî Kurdistan kir wekî rêxistin û wekî pêşmergayetî. Belê vîco em man me got heta 87ê baregah hatî û em man heta 88ê 88ê em fal ser me dihate xwarê û em fala re ji geley tesîr gelê Kurd kir. Em çûne Tirkî. Tirkî em çûne Îranê. Îranê me hest kir me baregahê hebît pa hevalên me bara pitir pêşmergên me gelekê şo mane Tirkî. Xelkê devera Badîna û Komîta Amêdiyê û gelekê di wan mane Tirkî yanî ekserê wan mane Tirkî. Hindî em hatîne em gelekî dikêm bûn yanî em bi xwe baregahekî vekin devera Zêwe, menteqa Zêwe. Wala em çûn enî Xwedê lê razî bît kak Newşêrwan. Çar pênc cara ez û Tewfîq Çelkî çûne wêrê bes hinde pêşmerge bû me qeyd kir gotî babo ez neşêm heta Xwedê lê razî bît Mam Celal nehête ve ez neşêm çi biryara bidem. Wextê Mam Celal hate ve dê bêjîne hewe. Piştî Mam Celal hatî zivirî Xwedê lê razî bît derve bî hate wêrê caba me virê kir em çûne wêrê. Vêcar berî em çîne wêrê Xwedê lê razî bît Şehîd Hesen Selîm Ebdulwahid Zêweyî, Mehmûd Konîsarkî, me îtîsal gel hebû, yanî hes kir bêne nav rêzê tê ketkê. Bes pa neşon wergirin, heta Mam Celal hatî, qirar da, em çûne wêrê, Mam Celal gote nav şêran gotî hûn şên çend pêşmerge qeyd kin? Çimke wî qeyd kir pêşmerge, dê mehaşî denê, naçe bît bê mûçe û bê filan bît. Hebît û nebît lazim mûçe wî bidenê. Pêşmergê bê meaş nîne, bê mûçe nîne ebed. Na fêketiyê. Wala îna Newşêrwan gotiye ez şên 200 a meaşa bideyne. Îna gotî 200 Newşêrwan dê det, got 200 a jî ez dê dem meaşê tewe. Herin 400 pêşmerge qeyd kin. Em zivirîn hatîne zêwe şinî me gote Hesen û Mehmûd û Ebdulwahid, Em pêk ve çûn, ez û Tewfîq digel çûn, em çûne Zalê, Qosmareş digel Newşêrwan Xwedê li rizî bît, em rûniştîne xwarê û sohbetê di xwe bû kirin. Hingî Îmam Celal gotî, Eve dem iltiheqên me ne mesele, şinî iltihaq şoreşê kiriye. Eve sengerguhirî ne, pêşmerge ne, şoreşê ne dabirane. Yanî ev pêşmerge wek pêşmergê tê ketiyê Dihêne hesabê bê ferq û cidayî. Çimkî şoreşa kurdî kir pêşmergê di Kurdistanê ne. Ne pêşmergê di êketikê ne an yê di partî ne an filan wekî vê govê mesela bên ev pêşmergê filan hizbê ye. Ev xwe her kesê ji me pêşmerge pêşmergê vê axê ye, vê xakê ye, vê Kurdistanê ye. Vê hingî Xwedê lê razî bîn Mam Celal gotiye ev pêşmergê di Kurdistanê ne. Ne miltiheq in şinî hatine îltihaq şoreşê kiriye. Wek pêşmergê ê ketiye dê hêne hesabê seretayî. Vê govê em bêjinê pêşmergê dêrîn. Nûke jî wan jî wekî me medalyê Mam Celal Xwedê lê razî bî dî wergirtî û her tiştekê yanî bo pêşmergê dêrîn hate kirin. Ew pêşmergê ser wî demê hatî gel ê ketiye neda bira. Vê govê wekî me hemiyan e û hemî tişt yê tey bê ferq û cudayî. Wextê mufazatê di 84ê dest pê kirî, nûke me kiçeke hey navê wê Zûbêt e. Zûbêt. Zanî? Wî demî me mufazat gel hikûmetê hebîn. Yanî gotî yekel Xwedê hez ket wextê mufazatên me ser girtin rêxistinên me em ê derve. Gotî wextê ser girtin gel hikûmetê biryarey da lazim hûn bêne xwar. Zanî? Hingî zûbêt peyda bû, îno me navê wê kire zûbêt, yanî zû ew mizgînî bihêt. Paşê ew bû, malûma mabeyna me û hikûmetê ser negirt. Em hema careka dî mane cihê xwe de, yanî em nehatîn nehatîne xwarê. Heker hingî niyeta me ew bû, yanî bi faza tê neçin, em jî dahêne xwarê em em rêxistî gel komalê. Hemî dahêne xwarê, hemî me agadar kiribîn, hal û mesele ev ne û me mufazatên gel hikûmetê her wextê mufazatên me ser girt û hizbê qirar da, lazim e em hemî bên çîne gehîne hizba xwe. Vêre Belê. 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 Hingî pa em nav partî bîn. Em nav partî de xaseten leqaêk devera Behdîna yanî tu te vê nevê tu te çi rê nîne yanî lazim tu xwe bi şiklekî wesa bîne derve ku tu partî. Me tivengê partî nehelgirtin. Kesê ji me. Yanî wek pêşmergatî. Gelek cara caba me virê kir. Nike biraderekî hey şuyuiye navê wî Ehmed e ya Amediye bênê Aştî belkî hûn yasin. Aştî gelek berevanî li me kir. Dîmahîkê gotî ev e bela xwe şewe venakin. Eko hûn caba we virê kir hûn çûne wêrê bêjinê em tabiî şuyuiyane em pêşmergê şuyuiyane em bûye şuyuî. Di vê re em hatine muhafizekirin, nûke jî ez spasiya wî dikim û ew berevaniya wî li me kirî. Vê rengî caba me virê kir, em çûne leqê, gotî hal û mesele ev e ne, ew çênabît. Ew ê di vê deverê lazim e pêşmerge bî, çimkî devera rizgar kiriye dê nabît yanî her kesê ser bi xwe bî me gotî baba em jî pêşmerge ne, em pêşmerge di hizba şuyuî ne, em dibî şuyuî. Vê re em şiyan hon û çûna xwe bikeyin û şolê xwe bikeyin, ew î gelek Harîkariya me kir. Xwedî yo xirab nebî yanî ne hinda bi quwet bî bes pa ew jî dewrê xwe hebî yanî şiya tişta biket û şiya tişta bêjî şiya xelkekî za biket dewrûberê xwe yanî heke yekî tîsal pê kiribo şiya heta hedekî tesîr lê nebîtin gelek yanî ya harîkariya me kirî gelek û gelek harîkariya me kir. Wextê Enfalê dest pê kirî Xwedê lê razî bît. Hingî Mam Celal yanî dizanî Enfal kes neşêt xwe ragirît. Got bî malbende bila quwetê malê pêşmerge derbas bine vê qama zê. Hakim Umer mesûlê malbendê me bî. Got em herin malê xwe derbas kene vê qama avê. Yanî heger nexweşkey çê bît Zanî yanî menteqa Sûra Xilas vêre çi muqaweme û çavê dînî ne. Em hatîne gundî de malê xwe beyn. Tinê em du malê ketîne duwêrê. Yêdî guherzî jî duwêrê bîn. Çend mal partî ne. Bes em du malên. Me gotî baba hal û mesele vene em dê malê xwe derbas kein. Gotî û ev tişte nehêle û çi tişt nîne û hema hîn belbelê dikin û me gotî baba menteqa Sûra yê gund jî nehêle yê mal jî nehêle hal û mesele vene got nexêr. Tiştek bûnî ne. Gudê eva xwe Korkis şer dest pê kir û em serkeftî û Mesûd Barzanî her birî lê dan gotî serkevne xwe Kurkî belkî we hemiya gulê bî. Me gotê baba bi Xwedê tiştekî wisa ye hey nexêr nehêla em bên dê gotî çênabî yanî dê şikestin kevîtê. Paşê het nefsa şevê de ew bi xwe revîn. Ev ê her gundiyên me û hevalên me wê digotî çi tişt nîne. Ma boçî vê govê ev xelkê enfalkirî bo kevne lepêd hikûmetê? Yanî heta vê govê em nizanîn ka ça ev xelke kevte lepêd hikûmetê. Heker hizbê got ba xelkekî ba bo şiyanên me nîne ve hikûmet hat û enfal e û vireng e bawer bike kes nedikevte lepêd hikûmetê. Hemî da xwe xilas dikin dayêne hidûda. Bes gotê tiştek nîne û em dê şerê keyin û hema çi bû nîne şerê Îran û Iraqê rawesta em têra Iraqê xirê hene. Duêrê xelk kevte lepêd hikûmetê. Geleka jî ez şên bêjime te dikerbêd hizbê de xwe teslîmê hikûmetê dikir. Yanî çimkî ne berevanî lê kirin, ne cab dayê mesela enfal hey, ne cab dayê heywanê xwe bifiroşin, ne cab dayê însîhabê bikin. Yanî mayê xwe xelkê nekir. Hemû xelkekî got em diçin xwe teslîmê hikûmetê kin. Hikûmet çi me diket bila wel me biketin. Boro pitirê ez şên bêjime te enfal kiriyên me bi acizayiyê vê evê dî çêbîn. Heke do xelk xwe ragirît heta efwayî dida. Heker êk bêt ez dê şêm diristayî wesfên Mam Celalî kem kes neşêt biket. Hema piştrast ne Sebrê Reşave û ne çi kadir û ne kes kes neşêt wesfê wî biket. Yanî ji siyaseta wî, ji êkrêziya wî bû gelê Kurd û xemxûriya wî bû vim gelî. Seddam Husên yê aqil bû. Gelekî aqil bû ne pîçek. Seddam zanî Kurda hemî aşên bêjme te. Kurdistanê hemî. Yek mirov nîne gelê Kurd kom kete serêk, yek mirov nîne gelê Kurd gehînî te armancekê bijin Mam Celal. Xwedê lê razî bîn me dayikey hebî wextê 92yê Me hilbijirtin kirî. Gote xelkê, gotî piştî Xwedê û pêxembera Mam Celal e kesê dî niye. Kes baweriyê xwe bi çi kurdê dî neyîne bes Mam Celal e. Bes rast got. Yanî piştî Xwedê û pêxembera ji kurda Mam Celal bê. Xwedê gelek calamê dîtî wextê şoreşa ku dibêjin em berî bêne partîzaniyê 10-12 cara di Qasim Ereş em gelê yê rûniştî û me sohbet dikirî wext berî bêne Qasim Ereş Xwedê li razî bît namê name dane me berî em bêne Kurdistanê gotî van name dê gehîne misteşara û xwe amade kin bo serheldanê ew namên Mam Celal bîn geheştikê mefrezê partîzanî çêkirî heker êk êk bê dest xwe danê serheldanê me û ez Wenî ne, Mam Celal, Xwedê lê razî bî, digel Newşêrwan endezyarê serheldanê bîn, yê şoreşê bîn. Yêketî we nekiriye şoreşa Kurdî navçî tekî şoreş nema bîn hema êk bêjî nebêjî ya îzbat e hema damezrandina yêketî damezrandina wê ya rojeke wesa bî yanî îzbat wicûda Kurdistanê kir ya Kurda kir ku belê Kurd di tey Kurd namilin û em waz tişt nahêlîn û te zanî Duêrê hema bê bêjî te mirov e. Divê mirovê hesabê biket ka ew roja sext û dijwar wextê pêşmerge hatî û hate damezrandin divê mirovê ev ê diyê biket ku belê dijmin zane Kurd nemirine û namirin û dê her yanî şoreşa xwe rêvebed heta diyahîte armanca xwe hende negenê dê he yê berdewam bî. Vîca lewma Saddam Husên efwa Mam Celal tenê neda. Eger di efwa wî de vîca lew bêjme te jî kes neşêt wesfên Mam Celal ket. Tu berê xwe bideyê ew ê efwa hemî Kurda da, hemî însana da efwa Mam Celal tenê neda. Bes hindî hatine Mam Celal, Mam Celal tewqî nekir ku bête edam kirin çimkî gotî însanek e ew jî heqê jînê ye hey bila mînîtin yanî çi nabî bête edam kirin. Divê re yanî eger êkê dî bo dabê dijminê me ne hema ey neqil ew birayî ku xira da muhawila ke dibêjî Sedam Huseyîn edam ker. Bes Mam Celal hindî dûr bîş tiştê evê dî yê dijî însanetiyê heta bêmiş me te bo Sedam tewqî nekir ku bête edam kirin. Ez yê peşêman nîme me şoreş kiriye. Çimkî ev şoreşe yanî ez nekem êkî dî dêke di her ev milete gehîte qonaxekî dê gehîte armancekî. Ev tiştê me kirî jî vê govê ev berheme ev ê vê govê em hemî vê azadiyê berhema xwînê şehîdan e û ya pêşmergê dêrîn e û ya partîzan e û ya wan kesan e ew ê zehmet û nexweşî birî. Bes eger tu bêjî jî yanî ka çawa tu yê bi va razî Ez xwe êkê şo ne digel boçûna van im. Vî gelê bi rengî yanî îdara wan bihête kirin. Heta vê govê, heta vê deqa ez sohbetê bo hewe dikem. Heke yanî mirov neşên mala xwe bi xwe dan ket, xilas. Serdemê gunda, serdemê gunda hingî do ey bêjît min hinde heywan hey haşa dîwan hewe do bêt min hinde pez hey lazim hinde dihê çilî bo birim. Min hinde heywanê tey lazim hinde ca bo bidirîm, hinde helizê. Yanî do hesabê wê rê ket wextê zivistan ser dihat do heywanê wî rezîl nebît do nemirît. Heta vê govê rêberên me, evê rêberiya me dikin, Êk tenekê genimî bû me xezin nekiriye heker hat û dijminê me rêkekê li me bigirît, soyloyekê bû me danin tenekekê genimî bidene hewlatiyê xwe pêşmergê wan nemirît. Te zanî çavê me êzile destê xelkî. Yanî mezin jî dibên hîviya xelkî xwe li Hindî em bi hîviya xelkî bîn, çavê me êzil bî dijminê me. Ez xwe digel wêrê nîme em çû necahetê jî nayînî. Îlla îhtîmada xwe bideyne ser xwe, çavê me di gelê me bît, xedrê di êko di nekin, xiyanetê di gelê xwe nekin. Ev e xiyanet e. Heke em bêjin xiyanet niye, em bi reya me em nizanin xiyanet çi ye. Yanî ev tiştê vê gavê di gel vê miletê tê vekirin, ev e ev êdiya min e, boçûna min e, meztirîn xiyanet e. Mesela ez pêşmergekê dêrînim, hinde sala min xizmetê kirî, ev e heyva şeşê hat min mûçê heyva êkê wergirtî. Yanî xiyanet nizaya çawa ye, ma xiyanet a ez tifengekî sîngî te ne dibikujim. Ne, ev e jî ev e xiyanet a mezin e. Ez xêzana te nabim, ez mala te nabim, ez hizr û bîrê te. Hizr û bîrê te wel te bikem yanî tu bêjî xwezî min pêşbergatî nekiriba. Yanî ma meztirîn xiyanet çi ye? Cur daxwaza min ji va hizba hemiya ew e, êk ê girinê, du çavê wa ji vê gelê bît, sê ev gele yanî bo hemî kesa, her kesê hatî ev vî gelê xwe boye helavêtî û destê xwe boye diquta û yê bûye êk, piştevaniyê lê kirî gotî ev e belkî ji yê dî çêtir bît. Vêca daxwaza me ew e her êknîk xwe şêd başiyekê biket, dijiyatiya gelê xwe nekin. Vê govê em yê divêre em dê behsê rijêma Tirkî keyn. Dê behsê Îranê keyn, dê behsê Iraqê keyn, dê behsê Sûriyê keyn. Hemî dijminên me ne. Madem dijminên me ne, erê bûyî em me yê girtin nabît. Boçî em kongira netewî nagirêdin? Boçi ez bêm ev e gerîla ye, ev e pêşmerge ye, ev e şervan e, ev e filan e. Ne. Em Kurd hemî yekîn. Ti bileka te bêşît hemû cesedê te têşît. Lazim e em vê hesabê bikin. Vê bi Xwedê li razî bît berêz Mam Celal heker Kurd de kîrê ba yanî hesab kir pişkekeş leşê wî. Lazim e em hemî dîv rêbaza wî dîv peyre û programê Mam Celal biçîn em tûşi çi xeletiya jî nabîn. Dê êgirina me jî bi quwet hevît. Çimkî meztirîn meztirîn destkeft êgir ne doktor. Eger me êgirtin nebît me çi tişt nabin.